Malik û birayê xwe Şivan du xortên Kurdên Rojava ne. Ji Rojavayê Kurdistanê têne vê derê, têne herêmê. Li herêmê dimînin, piştre biryarê didin biçin Ewropa. Di meha dehan de berê xwe didine Rûsya. Ji wir diçin Bêlarûsya. Hewl didin derbasî Polanda bibin. Ev xort li Polanda têne girtin û ji bo Belarûsya tên vegerandin. Li Belarûsya vê carê hewl didin bi riya Fînlanda derbasî Ewropa bibin. Lê ew li ser sînor dîsa têne girtin û niha li bajarê Vologda li Rûsya di zindanê de ne. Çar dergehên di navbera Rûsya û Fînlanda de hatibûne girtin. Li gorî zanyariyên dawiyê, Fînlanda biryar daye du dergehan veke, ew jî dergehên Nîralan û Valîman in. Malik Sîno niha li zindaneke Rûsya girtiye, ew ê ji nava cihê ku lê hatiye girtin bibe mîvanê min. Malik tu bi xêr hatî. Destpêkê dixwazim Êvar baş. Êvara te jî baş. Niha li ku derê yî te Malik? Dixwazim bizanim. Ez niha li zindanê de me di Rûsya li bajarê Vologod. Aha. Tu bi tenê kesekî din bi te re heye? Ez im û birayekî min e û hevalekî me yê din jî û wekî din di du ji Laziqiyê ne û ê din jî Sodanî ne. Aha. Bes yanî gelek hevalê me hene keç in, jin in, xort in yanî di gelek zindana de hene ji xeyrî vê zindanê yanî teqrîben nêzî 200 300 kesî bêtir hene di zindana de. Aha, hûn çawa çûn, çawa hatin girtin Malik? Em sisiyê meha deh ez ji Herêma Kurdistanê derketim hatim Rûsya nîzamî. Ji Rûsya ez derketim ez çûm Belarûsya. Ji wê dekê me hawiland em derkevin aliyê Bolenda me got mêr wir derkevin Ewropa. Em çûn mihawelek me kir em ketin erda Bolenda de di erda Bolenda de Bolendiya em girtin. Cîhazê me şkenandin û tade pir li me kirin yanî em bê cîhaz hiştin û me avêtin dîsa kê sînorê Belarûsya. Ji Belarûsya em di fetra kêman li wê de me got belkî di rêk din re em derbas bin. Ev rêka Finlanda vebû. Me'berê Finlanda tevî vebûn alim hatin derbas bûn berî me. Ev ê vîzê wan xilas bûne nefsa vîzê me. Yanî hevalê me gelek derbas bûn. Em hatin di rêkê de berî me'berê em hatin girtin. Rûsan hûn girtin? E. Ê baş e, hûn bi vîze çûne Rûsya, Malik. Çima hûn hatin girtin? Belê em bi vîza derbas. Dema vîza derbas, yanî vîza expire bibû, dem di ser re derbas bibû, kevin bibû? Vîza me xelas bû, wextê wê xelas bû. Bes yanî nefsa hevalê me bi van vîza derbas bûn, derbasî erda Finlanda bûn yanî ev derî vekirin hiştin alem werin vê dekê û ji nifkê yanî ev derî girtin. Em dixwazin ev dengê me bigê minezemata bigê hiqûq insan em dixwazin ji me re alîkarîk hebe tiştekî bikin ji me re yanî 200 300 kes ez dibêjim ana di zindana de hene. Aha. Ji xeyrî me. Baş e niha rewşa we çi ye li zindanê? Hûn rewşa çi ye yanî qedera we çi ye? Çi biryarê wê bidin? Hûn li pêşiya çi ne? Li benda çi ne li wir? Xwedê kak dibixwîn ev teqrîben heyvek me çêbûye di zindanê de. Ji zindanekê me dibin yekê û ne mitercimekî tînin cem me û ne em ji wan fêm dikin û ne ew ji me fêm dikin yanî em dixwazin nû mitercimkî bişînin cem me nû em ji hevdu fêm bikin. Em vê yanî taliya me çi ye? Û em dixwazin nû me vegerîn bajarê me. Ez ji Herêma Kurdistanê hatime teqrîben ev deh salê me li wê dekê çêbûye. Yanî îqama min Kurdistanê heye. Zarokê min li wê dekê ne, ca me û bavê min li wê dekê ne. Dibêjin em ê we bavêjin Sûrî û ez ji nîzamê jî metlûb im ez û birayê xwe. Yanî em nikarin vegerin Sûrî û pişt a di dua jî em vegerin Sûrî yanî em nema karin vegerin Kurdistanê yanî sê 4000 dolar ji me re lazim e heta em vegerin Kurdistanê. Her yekî ji we çiqas pere we da heta ku hûn gihandin hûn gihîştin wê derê? Vîza me heya ez giyam Rûsya teqrîben 7000 dolar ser min kelifî û ji wê çaxê teqrîben va deh heyv û neh rojê min çêbû ji wê çaxê heya ana teqrîben giyay 10000 dolar. Û ti netîce tune yanî û an em bavêjin Sûrî em xwe bê pere man yanî me bavêjin yanî her yek 3000 4000 dolar ji me re lazim e heya em vegerin Kurdistanê û em metlûbê nîzamê jin li wê dekê yanî em nikarin vegerin Sûrî kesî me li Sûrî nemaye. Aha xeter heye we vegerîn Sûrî malik yanî yanî we tehdîd dikin dibêjin ku wê we vegerînin. Erê wellay me tehdîd dikin yanî bi şekil yewmî hema her sibeha tên ji me re dibêjin em ê we vegerînin Sûrî û em naxwazin em vegerin Sûrî yanî ehlê me giş li Herêma Kurdistanê ne yanî malbata me ez mitzewcim li wê dekê zarokê me hene em nemazan bê çi mesîrê me yanî em dixwazin ev dengê me jî bigê Serokê Herêma Kurdistanê kak Mesûd Berzanî kak Nêçîrvan Berzanî Em dixwazin ew jî alîkarîkê me re bikin, tiştekî ji vê xelkê re bikin û alim gelek hatine zindana de ne di vê dekê keçin, xortên, zarokê biçêkên. Dema hûn derketin Malik dema ku hûn derketin we li cihê cewazatan we xirûcî lê xist û ku hûn êdî venagerin ne? Belê me xirûcî lê xist e. Baş e. Hûn dixwazin vegerine Kurdistanê, hûn naxwazin îhtîmaleke din tune ye we teslîmî welatekî din bikin? Meselen hûn ji Fînla yanî hûn ji Belarûsya yanî Polanda, Belarûsya, Rûsya, Fînlanda ev 4-5 welatan re hûn derbas bûne. Îmkan tune ku we teslîmî welatekî din bikin? Yanî ne Sûrî? Îro qerarek din hat got hûn dixwazin ne teb'an ne ji me re gotin ji ji hevalê me din ê zindana re gotin got hûn dixwazin meselen herin Îranê em karin tîketê we qut bikin em we bişînin Îranê. Îca em nizanin ev xetera wê hey li Îranê tiştek ya na. Û ê me ji me re dibêjin em ê we bavêjin Sûrî. Îca em nizanin çi mesîrê me ye em naxwazin em vegerin Sûrî em dixwazin em Vegerin Herêma Kurdistanê. Hûn nikarin bi ti rêkxistinên navdewletî yên mafên mirovan re bikevin pêwendiyê? Em dihawilênin bes mişkile yanî em kesî di vê dekê di nas nakin. Em pêr bidin û bistînin ne mitercimekî tînin cem me û ne em ji wan fêm dikin yanî rewşa me pir xerab li vê de. Hêvî dikim we radestî hikûmeta Sûriyê nekin. Riya herî baş ji bo we eger hûn we nikaribû hûn biçin Ewropa bi kêmanî vegerin vegerin Kurdistanê. Hêvî dikim rewşa te û hevalên te yên din ku niha li zindanê girtîne baş be. Ev e me dengê te, banga te gihande raya giştî û hêvî dikim rewşa we baş bibe tiştekî xerab çênebe. Gelekî spas. Malik Sîno ew koçberê ku li zindaneke Rûsya girtiye mîvanê min bû.